Dûra ya min got qey guftê da tê ya. Dihat bak fişeka dihat. Şahwet والله وصل dihat. Ev nêzî şeş roj ne hemlê Til Hemîs dest pê kiriye. Di di sê qola de saldirî çêbî. Em di roja şeşê de ne, roja şeşê de aniha em li ortê Til Hemîs ne. Tabî ev bi berxwedanî ku îradeyekî pir mezin hat avakirin. Bi şerekî dijwar. Zaten întîqamê ku par Ew hevalê ku li vir berxwedanî kirin û bi îradeyekî pir mezin şehîd ketine, întîqama wan heval nehat rakirin. Û wek hûn dibînin aniha em li serê Tilê Til Hemîs ne û li pişt me û Sawameyê Til Hemîs hene. Di ortê de ne hemî hatî rizgarkirin. Em dixwazin ev mizgînî hemî gelê Kurd zanibe û niha û şîn de jî wê her serkeftin bi dest me de bê. Di destpêkê de bersiv hebe em bersivekî zeîf bî, piştî wê reviyan. Ber xwe nedan. Qederek sîlahê xwe, obîsê xwe, hamerê xwe, zîline, doşkene, hêştine û revîne. Tevahî. Tevayê hemî gunda de heval cih bîne û hilgirtine saxlamiyê. Ez vê baweriyê de me hîn demê pêş em ê mizgînîn xweş bidin gelê xwe.